Ma. Mêr derbasî hundirê kom bû, rûnişt, fikirî, dilekî wî ew di hinek kêlan de hişyar dikir, ji ber ku mijar feqî bû dilê wî nerehet bû. Dibû ku ne bi hêsan bûya, lê mexseda wî dîsa jî dikir ku hemû tiştî bide çav û dilê xwe rehet bike. Piştî kêlikekê ferman da got, Bila Tûma were vira. Tûma destên xwe li ser zikê xwe dabûn ser hev. Xwe daqil kir û hat hizûra mîst mîr. Mîr lê nirî dixwest ji tiştên ku wî digotin bawer bike û dilê xwe têxe ci. Ew ji hêla ew ji hêla me ye, jê re bibê jê re dibêjin Feqî Mihemed. Te got te got te got wî feqî li ji ku nas dikî? Ev ji hêla me ye, jê re dibêjin Feqî Mihemed. Bi rê de ez li rê rast hatim. Wî ez bi xwe re anîm Cizîrê. Gava ku em gihan Cizîrê em jî hev veqetiyan. Ew çû bi rêya xwe de ez jî ji bo ku bi şev lê bimînim çûm dêrê. Vê sibehê jî ji bona ku werim hizûra cenabê te hatim qesrê. Te got bi zimanê her tiştî zane û bi wan re dipeyive ne wisa te bi ça te bi çavên xwe dît ku bi wan re dipeyivî yan ji hinekan bihîstiye ji min re rast ji min re rast bibêje. Mîrê min bi çavê serê xwe bi çavê serê xwe min dît ku bi teyrikan re dipeyivî. Gava ku em gihaştin geliyê qesrik û ji bona ku em hinekî bêhna xwe berdin em rûniştin. Min bi çavên xwe dît ku ew û teyrik bi hev re dipeyivin, ne ku min ji devê hinekan bihistiye ez ê ez ê çawa hat çawa karibim derewan li cenabê te bikim, bila Xwedê min ji tiştekî wisa bistirîne. Biner, heger tu derewan dikî ez ê serê te jê bikim, tu viya zanibî. Heger xilaf di peyvên min de hebin, ez ji ez ji te re ji bo her tiştî amade me mîrê min. Serê min jî bi qurbana cenabê te be. De baş e, em ê bibînin bê ka tu rast dibêjî yan na. Heger ku tu rast be ez ê te xelet bikim. Ez ê te xelat bikim. Mala te her û her û her ava be mîrê min. Xwedê kêmaniya te rê me nede. Bi vî bi vê gotinê dilê mîr bêtir ket ji pê re kêfa wî hat. Ev xezîneya ku jê re bûbû derd û kul êdî hindik mabû ku bigihiya bigihayê. Wê kêlekekê ji fikra Hetîketiyek din dilê wî safî bû. Di wê gavê de peyva feqî û teyrikan hat bîra Tûma û gotibû ew ê Tûma li te xayîn bikeve. Tûma jî neditî vê neditî ve ricifî. Tavilê ew rewş ji ser xwe avêt û xwe da benda qerar û pirsên mîr. Mîr vê carê bi ken got, Te îcar ez xistim der te te îcar derdekî din qey Xwedê rehetî nekiriye para min. Ka ez ê çawa wî feqiyê ku tu dibêjî bi nav ewqas feqiya di nav ewqas ji nav ewqas feqiyan derxînim û nas bikim. De were û ji nav derkeve. Heger wek tu dibêjî bi rastî yekî wisa jîr û zane be, zû bi zû ew ê xwe nede dest û lew lewra ew ê ji tiştên dinyayê destên xwe şuşt şuştibe. Dîtin û qanehkirina kes qanehkirina kesekî wisa ew ê ne hes hêsan be. Lê em çi bikin Xwedê aniye serê me. Divê em zû wî bigirin wek te got dibe ku ji wan deran here. Em çawa bikin gelo? Tuma got mîrê min heger destûra te hebe ez fikra xwe bibêjim. Belê ka bêje mîrê min wek cenabê te îje te jî pê zane heçî ahlê îlamên îlmê ne ji mewlûdan hez dikin ji goşt hez dikin mewlûdeke wisa mezin çêbike hemû kesê ahlê îlmê alim û mele û feqîyan bikişîne ser ziyafetê ez ê jî di bine kon de binê kon de bim heger ez wî nas bikim ez ê ji te re bibêjim awaya filan kes e. Mîr got belê fikra te ne xerab e rast e ku ji mewlûdan hez dikin. Ez ê bi ya te bikim û wan dawetî ser mewlûdê bikim. Hema aniha ez ê fermanê bidim, bila ji ji bo mewlûda amadekariyên bikin û herin haya haya mele, feqî, alim û çiqas kesên ku bi ilm re eleqedar in jê çê bikin û bila li ser navê min wan dawet bikin. Mîr bang li zilamê xwe kir û got, Fermana min bigihîne hemû mizgeftan û bibêjin mîr ji bo vê ji bo we ahlê Xwedê mewlûdek daye. We hemûyan dawet dike û dixwaze. We li ser mewlûda xwe bibîne, bi hatina we ew ê kêfxweş bibe û divê kes nemîne ku neyê ser vê mewlûdê. Zilamê Mîr Tavilê dest bi amadekiriyê kirin, amadekeriyê kirin, hinek jî şandin ku herin û fermana Mîr bigihînin hemû mizgeftan. Di wê navberê de tiştekî din hatibû bîra Tûma û got, Mîrê min, tu mîrê Botanî, te ewqas pere xerc kirine, te ew xezîne nediye, li hember ku wan li ser kursiya rûnê, kursiyê rûnê çiqas feqî hatin hemberî te ji, te ji herî feqiyekî pereyekî têxe mista wî, feqî ji pereyan jî hez dikin, ew ê ji xwe re, ew ê ji xwe re bikin. Ew ê ji xwe re bikin mesref, ew ê kêfa wan bi wê kirina te bê. Îcar ku min xişxiş ji konan anî, anî û tu zanî bi feqiyê ku em lê digerin ew e, êdî wî bernede. Mîr Rûyê Tûmanê rî got, Bila be, ji bo vê mexsedê xwe ya ku ku ya ku dike min bixwe, vê tişta ku tu dibêjî ez ê bikim. Mîr rabû ji kon derket derve bi hêviya ku hindek maye ew ewqas meraqa wî here serê serî bang li zilamê xwe kir û ferman da. Bila hemû emele rawestin û bêhna xwe berdin heta Emrekî din kar betal e. Mîr wek her cara ku li vê der li vê derê jê jê re bûbû bê tevhek ji bona ku bêhna xwe berda û karibê çêtir bifikire û biryara rasttir bide ji hinda kon bi dûr ke bi dûr ket. Tibabekî meşiya heta gihaşt hinda girekî bilind derket ser wî girî û li xwezayê temaşe kir. Bala xwe da çiyayê Cûdî li belak belakiya ku qotên wî yê ku ezmanan ew Radimusan nêrî li roja diçirûsî ya ku xwe derbas ser birca bilek nêrî. Dengê xebata emeliyan sekinî bû, bêdengiya xwezayê ew kişand nav xwe, hestên wî li hev rabûn, hat bîra wî ku ev şeş meh in xweşikî neçûye mala xwe û ji ser banê qesrê ve wê qesra ku mirov ji ser wê li jer jêr dinere yê li jêr wek çivîkan biçûk xuyanî dibûn. Li jêr neneriya li jêr neneriya ji wira ji wira ve li ava Dîcleya ku carinan bi nazenînî carinan jî wek eceleya wê hebe û divê gavekê berî gavek xwe bigihîne derekî bi lez diherekî. Neneriye û xwe li ji vê xweşê bêpariştiye. Vê meraqê ew di mista xwe de guvaştiye û kiriye ku ji her tiştî û ji her kesî dûr bikeve, tenê li ser wê bifikire û wê bixwaze. Vê meraqê ew di mista xwe de guvaştiye û kiriye ku ji her tiştî û ji her kesî dûr bikeve, tenê li ser vê bifikire û wê bixwaze. Bala xwe da hêla kon, nerî xulamên ku ji bona mewlûdê amade bikin li derdora kon bi vir de û wir de wê de diherin û tên. Qasekê li wan temaşe kir û di tevgerên wan de hêza xwe hîs kir. Vêya hêz vêya hêstên wî fikirandin û wek bayekî hênik ku di kileka kilekila havînê de xwe li mirov bipêçe dilê dilê wî şa kir. Paşê li wan emeleyên ku bi mehan bi mehan e li vira dixebitin nerî, li hev kom bibûn û rûniştibûn. Ji tevgera wan fehm dikir ku wan emeleyan tu wate nedidan vê fermana wî keniya. Gelek fikir hat wî hemû di serê xwe de ber bir wanî hesabê xwe kir. Lê wek kesên ku mexsedek wan ya mezin hebe lê bi ti awayî ew ê negihêjin wê mexsedê mexseda xwe bi derbekê re tiştekî wek xemgîniyê xwe berda nav dilê wî. Xuya bû hîna jî dilê wî nerehet bû. Ji wê taswasê rizgar nebûbû fikrên wek lê ku tiştên wî filehî digotin derew derketana. Lê ku feqî nizanib nizanibe cihê xezîneyê. Lê ew feqiyê ku fileh qala wî kiribû ji vira çûbûya. Lê ku feqî têketa xeta xerab û cihê xezîneyê jê re negota û dîsa bi vê meraqê re rû bi rû bimaya. Van fikran di quncikek hişê wî de xwe tevildandin. Tev dilivandin. Serê mîr tevlî hev bû. Ruhê wî yê ku ew demek dirêj e li aramiyê digeriya, ew hilda bi dernê dûr ve bir.